Bedena min derdkêş e ey îlahî. Dilê min hesretkêş e ey îlahî. Ji şewqa war û derdê xerîbiyê agir di sînga min de ye ey îlahî. Bê te ya Reb bostan de gul venebe, eger vebe tu kes pêhna wê neke. Bê te kesê lêvê xwe bi kenê veke, rûyê xwe tim bi xwîna dil bişoye. Eger dil dilber be ma dilber kî ye? Eger dilber dil be navê dil çi ye? Ez dil û dilber tevlihev dibînim, nizanim dil kî û dilber kî ye. Şev tarî û rê bike vir û ez mest. Qedeh ket ji destê min û qe neşkest. Parêzê wê xweş parêziyê dike, eger na sed qedeh bê ketin şikest. Delal, nava çavê min qesra te ye, nav du çavê min cihê piyê te ye. Ditirsim tu xafil gav bavêjî û piyê te ji mûjankê min biêşe. Hem derdê min hem dermanê min ji dost, hem wesla min hem hicrana min ji dost. Eger qesab çermê min ji beden ke, ti dem venaqete canê min ji dost. Tu ji min dûr î, dilê min ji min dûr, hemû hewesê dinyayê ji min dûr. Bi canê dîlberê ku li her du alem, ji xeynî dîlbera her tişt ji min dûr. Cotyarek di vê deştê de dinalî, xwîn digiriya û laleyan li alî. Ji alîkî diçand, ji alîkî digot, Tê biçînî û bihêlî li vî diyarî. Ji derdê çav û dil her duyan feryad, Her çi çav dibîne dil ew dike yad. Çê bikim xencerkî serî ji polat, Lê bidim bi çavan dil bikim azad. Laleyên ser çiyayê min tu yî yar, Binevşên cokenarê min tu yî yar. Laleyên çiyayan yek hefteyî ne, Hêviya hemû rojê min tu yî yar. Misilmanan sê derd hatin bi yek car, Xerîbî û esîrî û xema yar. Xerîbî û esîrî li min hêsan in, lê xema yar zehmet e wê çi be kar. Ey Xweda hewarên dilê min bibihîs, Kesê bêkes tu yî ez mame bêkes. Hemû dibêjin kesê Tahir nîne, Xwedê yarê min e. Çi hacet bi kes? Xem û derdê min ji etar bipirse, dirêjiya şevê ji nexweş bipirse. Hemû mexlûqat li halê min dipirsin, tu ku can û dilî yek car bipirse. Gula ku min bi destê xwe çandiye û bi hêstirên du çavan av daye, ma ev li dergehê Xwedê rewa ye, gul a min be lê gulav a yê din be.